تماشاوانên hêja ew xebera ku em jê di tirsiyan hat ji Gulîstana Husêynî gulek koçî Darulbeqayê kir. Kevokek din jî ber cennetê Basklê da û firiya. Nexweşiya bêeman û bêdermanê dawetvanekî din jî ji nava me girt û bir. Fesih Güler Xoce ji ber vîrusa koronayê do di xestexaneya ku lê dihat tedawîkirin de wefat kir. Kerim kin em xebera xwe di derbarê Fesih Xoce de temaşe bikin. Fesih Güler Xoceyê ku emrê xwe fedayê dawa İslam'a ezîz kir û di encamê de gelekî zor û zehmetiyên dijwar dît û bi xûnpasê FETÖ'îstan hat girtin û bi salan di hepsan de ma rehmet kir. Fesih Xoce di 25 Tirmehê de ji ber vîrusa koronayê li Diyarbekirê di xestexaneyeka xusûsî de dihat tedawîkirin. Muhterem Fesih Xoce cewab dabû tedawiyê û ji vîrusa koronayê pak bibû. Lê belê nexweşiyê di vücuda wî de texrîbatên mezin çêkiribû. Di rojaya tedawiya vîrusê berdewam dikir. Lê belê rewşa wî giran bû. Êdî tedawiyê cewab nedida. Fesih Xoce digel temamî müdaxeleyan di saetên êvarê de çû rehmeta Xwedayê Teala. Piştî wefata wî cenazeyê Muhterem Güler li xestexaneya Silhetînê Yûbî hat şuştin û pişre li goristana Çinaran navçeya Diyarbekirê hat defin kirin. Muhterem Güler bi beşdarbûna bi gelek hezkiriyên xwe li Çinarê hat defin kirin. Serokê Giştiyê Hüdaparê İshaq Sağlam, Wekîlê Serokê Giştiyê Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu û gelek partîvan û hemwelatî iştiraqê merasimê kirin. Gelek endamên İtihadul Ulemayê, saziyên civakên sivîl, alimên herêmê beşdarî merasima definkirinê bûn. Merhûm Muhterem Fesih Xoceyê ku emrekî bi zor û zehmet derbas kir, zewcan dîbû û bavê 4 zarokan bû.